Zamanê Iraqê ew çaksaziyên Ebadî ragihandîn aye heya niha xizmeta gelê Iraqê kiriye? Eger em bihên sehkeyne wan çaksaziya em dişkeyne çar beş. Beşê darayî, beşê îdarî, beşê aborî û beşê bêjiniyê siyasî an qedaî yanî yanî qedaî jî. Heta nû ke mesela milefê gendeliyê rastî û çendîn belge hatîne diyarkirin û ev kese bêhne rewanekirin bo dadgehê bi diristahî, bi ciddiyat û bi curet, cesaret ev biryare nehatiye wergirtin. Rastî xelkek jî hemî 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 heftê an hemî roja derdikevin nerazîbûna wê li ser wê wê çaksaziye ku tiviya bîtin gendel ku bûyne sebeb Bi hezara milyar milyarat dolar dolarên dewleta Iraqê hatine dizîn, hatine hedirdan, diyar nebûn tiviya bêhne îhalekirin, rewanekirin bo dadgehê û heta nûke çi biryarê bi vî rengî netanî. Bêhne çaksaziyên îdarî ku demiçkirina çendîn wizareta 123 pilên pilên yên misteşar û rêveberên giştî û herwesa wekîl wezîr hatine hatine bijîn teqaetkirin herwesa Nehêlana postên cêgirên serokê komarê, serokên encûmenî wezîran, demca wizareta. Ev e gelek ji van biryarat îdarî hatine dan, belê tiviya bîtin rêkêt xwe yên yasayî biçin. Û dihî jî biryara encûmenî wezîran kirine yasa nehêlana postên cêgirên serokê komarê çinku. Eve şinika bite yasa û dihête perlemanî. Eve diviya bîtin çarçovê destûrî û yasayê da bîtin. Xala dî eger bihênet aborî û darayî, rastî yên darayî ev biryara kêmkirina mûçên pilen bala hatîne kirin ke berztirîn mûçe 8 milyon bîtin serokkomar û serokê encûmenî wezîran û encûmenneran û her wesa 4 milyon bo endam perlemana, 2 milyon û nîv wekîl wezîra, 2 milyon Bo rêveberên giştî eynî wextî taqemê hîmayata jî hatiye kêmkirin. Belê xişteyê mûçên fermanberên seranserî dewleta Iraqê heta nûke kar tête kirin. Ev e jî rastî ev e baş e wek wek çaksaziyên darayî hatîne kirin. Her wesa ev demkirina ya wizareta tekîd dê barê budcê kêm kin. Hindek pêngavê hatine havêjtin mesela ya ya aborî ew jî digiring in. Belê Necîbe Xan ev çaksaziye ev ê te gotîn Necîbe Xan ev çaksaziyên te gotîn dê çend xizmeta budca sala 2016 ya Iraqê ket. Rastî nehêlana ya postan an demiçkirina wizaretan an heta kêmkirina bijîn ya hîmayetan ev e. Parekê gelekê mezin tewfîr naket li ser budcê belku bi çendîn milyara milyar dînara. Belê kêmkirina mûçên pilên bilind û herwesa danana xiştekênî bo hemî fermanberên seranserî dewleta Iraqê ev e dê parekê baş em şê bijîm trilyona dê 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 hête tewfîrkirin bo budcê. Her çende Heta nûke di budcê de yanî çi ku budce nehatiye ber destê me li perlemanî. Belê Necîbe Xan Wezareta Darayê Iraqê Belê Necîbe Xan Necîbe Xan Wezareta Darayê Iraqê budca sala 2016 amade kiriye û şandiye civata wezîran ew jî dê pesend ket û dê bo hewe bişinîtin. Aye hewe çi haydarî li ser vê yekê hene ku hîn mîna nûnerên Kurd çend îstîhqaqatên gelê Kurd hatiye berçavwergirtin? Belê, budca ya sala 2016 nûkat qonaxa amadekirinê de ji Wizareta Darayî. Teb'en Wizareta Darayî gel Encûmenî Wezîran her du hemî bêjin desthilata tenfîzî an hikûmet e. Hikûmetê heta nûke bi dimahîk neyînan de em çaverê ne Yanî ku piştî cejna qurbanî bigihîte perlemanî li dîv qanûna el îdare el malîye we deyn el am. Belê ya giring biryarên giring encûmenî wezîran têne dan. Biryarên siyasî, biryarên yasayî, biryarên bijîniyê dimayîkê. Rewanekirina budcê Wezareta Darayî bo encûmenî wezîran ne manaya qonaxek dimahîk hat ne. Ev e jî hêşta di qonaxa amadekirinê de ye. Her wextê tête pesendkirin Encûmenî Wezîran, wî wextî dihête rewanekirin bo Perlemanê Iraqa Federal. Ez dibînim pişka Herêma Kurdistanê heta nûke pişka Herêma Kurdistanê li dîv pêzanînê me. Wekî xuya may belê pêwîstî rêkeftineka diye danûstandin navber her du hikûmetan de. Ew hazirbûna me kombûna Serokê Encûmenî Wezîran gel serokên fraksiyona. Tekîd kir Serokê Encûmenî Wezîran ku ew jî hez ketin rêkên diplomasî kêşên darayî çareser ket gel Herêma Kurdistanê. Ez dibînim rêkeftineka siyasî tivya bête kirin her çende beşê Herêma Kurdistanê li dîv distûrî madde sed belê. Dengoyek heye ku hikûmeta Iraqê di buca sala 2016 de xwarinê û dermanan ji Herêma Kurdistanê bibirîtin. Aye ev dengoye ta çi rade weye? Heta nûke çi biryarên resmî ne li hikûmetê ne li perlemanî nehatîne dan bo birîna ne budcê ne ya dermana ne ya ne ya beşê xorakê. Belku nav budcê de ev tişte hemî tatîne em dihêne yanî heta nûke budce jî nehate ber destê me ku bizanîn dimahî biryar ji encûmenî wezîran. Belê ew hikûmeta budce Herêma Kurdistanê dibirîtin bêyî ku destûr çunku destûr mada 121 feqere sê tekîdê diketin her parêzgehek her herêmek tiviya bîtin beşek ji dahatiye Iraqê hebîtin ne girêda ev neftê ve. Gele parêzgehên hin nefet nîne. Belê budca xwe werdigirin. Belê ew ew hikûmeta beşê budcê dibirîtin. Yanî jê dîr nîne her wextekî biryara ya dermana jî bibirîtin û ya Belê eger biryareke wisa hate da Necîbe Xan. Ser esasekê siyasî ne ser esasekê qanûnî Belê Necîbe Xan eger biryareke wisa hate dan dê reftara hewe çi bîtin? Rastî em wek Kurd li vêrê wek em pişikdar di prosesa siyasî de hem hikûmetê û hem perlemanî û rastî jî bi serahet yanî em bêjin em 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 hest dikin ku beramberî xelkê xwe sereray hemî hewl û hest helwîst me wergirtîn beramberî budca Herêma Kurdistanê û budca Pêşmergeyê bes heta nûke rolê me çi netîce pê ve nehatiye rastî ku budca Herêma Kurdistanê bihêtin. Her wesa budca pêşmergeyê bêtin. Yani em şên bêjîn xelkê me çaverê ne ev ev mafe bû xelkê me bêtin. Bes heta nû ke ev mafe jî bi diristahî hikûmeta Iraqa Federal nenertiye ne ji teqsîrî ji me. Belku hemî helwîst me wergirtine bes nehatiye nehatiye cibecîkirin ji layê hikûmeta Iraqa Federal ve. Em çaverê ne di vê qonaxê de ku rêkeftineka dî bête encamdan di navbera her du hikûmetan de. Şêwazê rêkeftinê ku dê bi çi rengî bîtin, dê mînîtin dîv biryara fraksiyonên Kurdistanî û serkirdên Kurdistanî li Herêma Kurdistanê li gel Hikûmeta Iraqa Federal. Wî wextî jî em pabendî her biryareka ku serokên fraksiyonên Kurdistanî li Herêma Kurdistanê den. Ew biryara serbexwe ya hinartina neftê hate dan. Hemî fraksiyonên Kurdistanî li gel hindê bûn çunku hikûmeta Iraqa Federal bi diristahî beşê budce Herêma Kurdistanê nevirê kir. Belê Necîbe Xan. Eger bên encamdan dê bi rengekê dî bin. Necîbe Xan. Dê bi rengî bin ku belê. Ev çaksaziyên Ebadî ku encam dayne li çend wezîrên Kurd hatine ladan ji postên wan. Hindek çavdêr bêjin ladana van wezîran dê kartêkirinê li ser dariştina budca Herêma Kurdistanê hête kirin, pişka budca Herêma Kurdistanê ji aliyê Bexda ve dihête kirin. Aye tu vê yekê ça dibînî? Ev xwe ew postê hatîne lexw kirin ji layê Heyder Ebadî ve. Rastî çinku wî bi tenê ev qerare da bêyî ku bi zivrî te şirîkên xwe di emeliya proseya siyasî de wek Kurd, wek Tirkman, wek Mesîhî û her ev e rastî xelet bû. Xelet bû yanî viya ba reyê wan wergirtiba sereray piştevaniya Serkirdên Kurdistanê bo çaksazî her çaksaziyek bîtin û her dengek dengek e rastî yanî nemana postekî di hikûmeta Iraqa Federal de yanî bêguman tesîra xwe dihebîtin hem wergirtina biryarê hem zext kirin ser ser her biryarekê bes dibiya bîtin Doktor Heyder Ebadî ke Serokê Encûmenî Wezîran e baş bizanîtin ku pêkhatiyeka giring em şirîkê wek şirîk di Iraqê de û şirîkê di proseya siyasî de tiviya bîtin her biryarek bête wergirtin ne ser maf û berjewendiyên Herêma Kurdistanê bîtin. Li vê rê ew biryarên nehêlana posta hate dan bê vegerandin bo şirîkên xwe ve rastî pêçewanî destûrî û yasayê û şeraketê bû. Belê eynî wextê jî tiviya bîtin. Parastina mafên xelkê Kurdistanê di budceyê de û yasayên de bêne parastin, şeraket bimîne. Belê zor spas bo Necîbe Necîb, Parlamantara Iraqê ku heman dem endama Lijneya Aborî û Weberanîne li Parlemanê Iraqê. Zor spas.